Good. لە بەرنامەی Kurd Connection ی دەنگی ئەمریکا لە واشینگتۆن کە لە ڕێگای ئێن ئاڕ تیەوە بە شێوەی ڕاستەوخۆ بڵاو دەبێتەوە، سڵاوی من بەفراوی نوری. Yê min jî Salih Demîcer di bernameya îro de em ji we re gelek raport û mijarên girîng ên Amerîka, herêm û cîhanê pêşkêş dikin. Di nav de jî axiftinên dawî li ya Serokê Ukraynayê, agahiyên dawî li dor endamtiya Swêd bo NATOyê û her wiha êrişên Tirkiyê li bakurê Tirkiyê û girjiyên di nav li bakurê Sûriyê û girjiyên di navbera Tirkiye û Yûnanistanê de û hin mijarên din jî. هەروەها لە بەرنامەی ئمڕۆدا گفتوگۆمان دەبێت لەسەر دوایین هەواڵەکان لەمەڕ گفتوگۆ ناوکیەکانی ئێران. Serokê Amerîka Joe Biden bi Serokê Civata Yedeka Federalî Jerome Powell re li Koşka Spî kom bû di demekê de ku zêdebûna enflasyonê bandorê dide ser Amerîkiyan û erêkirina giştî ya serok. Serok Biden soz da ku ew destêwerdanê neke di xebata Civata Yedeka Federalî de ji bo kêmkirina enflasyonê. Biden got, Ez ê destêwerdana xebata wan ya girîng nekim. Civîna Sêşemê yekem e ji dema ku Powell ji hêla Biden ve ji bo seroktiya Banka Navendî di mijdarê de hate destnîşankirin û du hefteyan piştî pejirandina wî ji bo cara duyemîn ji hêla Sînatoyê ve. Powell û berpirsên din ên Fedê di vê derbarê de destnîşan kirin ku ew di çareserkirina enflasyonê de bi awayekî rijd û hûrbîn kar dikin. Qanûndereyên komarî rexneyan li Biden dikin û dibêjin wî pakêta alîkariyan ya vîrusa koronayê ya bi nirxa 1.9 trilyon dolar sala borî daxist nav aboriyê û bû sedema enflasyonê. سەرۆکی ئۆکرانیا ڤڵادیمێر زێڵێنسکی سوپاسی یەکێتی ئەوروپای کرد کە نەوتی ڕووسیای بە شێوەیەکی بەرچاو قەدەخە کردووە. زێڵێنسکی لە وتارێکی ڤیدیۆییدا ڕۆژی سێشەممە گوتی بڕیاری یەکێتی ئەوروپا بۆ کەمکردنەوەی بەشێکی زۆری هاوردەی نەوتی ڕووسیا بەو مانایەیە کە ڕووسیا چیدیکە ناتوانێت دەیان ملیار یۆرۆ بۆ دابینکردنی تێرۆر خەرج بکا. ئەو گوتیشی ئەم کارە لە ڕووی ستراتژییەوە حکوومەتی ڕووسیا دەخاتە پەراوێزەوە و ئاماژەی بەوەشکرد، ئۆکرانیا فشار دەخاتە سەر وڵاتان بۆ سەپاندنی سزای زیاتر بۆ سەر ڕووسیا و گوتی نابێ هیچ پەیوەندییەکی ئابووری بەرچاو لە نێوان جیهانی ئازاد و دەوڵەتی تێرۆریستیدا بمێنێتەوە. سەرۆکی ئۆکرانیا هێرشی ئاسمانی ڕۆژی سێشەممەی ڕووسیای بۆ سەر شاری سڤیرۆدۆنتێسک کە بووە هۆی دروستکردنی دووکەڵی ژەهراوی بە کارێکی بە شێتییەکی تەواو وەسف کرد و سەرکۆنەی ئەو کارەی کرد. Serkirdeyên Yekîtiya Ewropî di kombûna Brukselê de mijarên enerjî, berevanî, xwarin û ewlekariyê gotûbêj kirin. Wan her wiha behsa şerê Rûsya li dijî Ukraynayê kir. Rêberên Ewropa roja Sêşembiyê 31 î meha Gulanê gihiştine rêkeftinek nû li ser kêmkirina hinartina nefta Rûsyayê weke sizayên aborî ji her şeş rêkeftinên di mijarê de ne. Bi mebesta tengavkirina Mosko û nehêlana firotina nefta wê ku diravê wê harîkariya şerê wê li Ukrayna dikir. Ev gemaroye ku wê li çend rojên dahatî de bi şêweyekî yasayî bêne sepandin, wê karîgerî li ser barên nefta Rûsyayê ji hêla deryayî ve hebitin. Û piştî dîmahiya sala 2022 yê ku Polanda û Elmanya êdî neftê jê nekirin. Dîplomat û karbidestên her du welatan dibêjin niha eve siyaseta hikûmetê ye. Serokwezîrê Latvyayê Krisjans Kern û Serokwezîra Estonya Kaja Kallas geşbîniya xwe derbirîn beramber wan pêşkeftinên bi dest xwe ve înane di civînê de. Dema gehiştin ji bo mîdyayê jî axiftin. Ez bêjim nûçeya girîng ew e ku Yekêtiya Ewropa hêj di armanca xwe de yekgirtiye. Armanc jî rawestandina şerê hovane yê Rûsyayê ye li dijî Ukranyayê. Me du rêk hene ku vê çendê bikîn, ya yekê piştgîriya Ukranya di warê leşkerî û aborî de bikîn, ya duê bi tenê hiştina Pûtîne bi rêka sepandina cizayan. Du em li ser gera şeşemîn ya cizayan axiftîn ku sebaret neftê bû, ku dê du sêka hinartina nefta Rûsyayê bo Yeketiya Ewropa rawestîne. Ev jî tê wê wateyê ku du sêka diravê me bo Rûsya êdî nayê hinartin. Ev jî xeberek xweş e. Ger ceza girantir bin, şer wê zûtir bi dawî bibe. Kallas got, Niha pirsa çareserkirina hinartina nefta Rûsyayê wê dijwartir be, ji ber ku palpiştiya Ewropayê bi gaza Rûsyayê ve pirsek gelek girîng e. Piştî danûstandinên dîr û dirêj ên dihîl dawî em geştine rêkeftinekî û ez gelek keyfxweş bûm. Dema em çûyne jûr ve rewş ne gelek baş diyar bû lê dema me dest bi axiftina kirîn her kes harîkar bû û evê ez keyfxweş kirim. Lê belê divê em pakêta hefteyê jî behs bikin ku sepandina cizayan e. Ji ber ku tişt li Ukraynayê baştir nebûyne û heta şer berdewam be aştî nabe. Ukrayna di şerî de serneketiye û me jî ya pêdivî nekiriye. Helbet me Ukrayna han da bo aştiyê ku nîşanên bi dawî înana şerî ye. Me gotûbêjên tund li ser vê babetê kirin û pêdiviya Ukraynî bêjin ka ew bi çi cûre aştiyê re bijîn. Her wisa pêwîst e em her cûre piştgiriyeke leşkerî bideyne wan û ew bişên berevaniyê ji xwe bikin ji ber ku aştî nikare bibe armanca dawî. Ger aştî jî hebe dirindekarên li deverê hatine girtin wê berdewam bin. Ji ber vê yekê eger em bixwazîn êş û azarên mirovan bi dawî bînîn, divê em hêrişkeran paşve lê den berev sinorên wan. Kallas got li dawiyê divêt bête gemarokirin, lê danûstandinên roja sêşembiyê wê li ser mijarên enerjiyê, parastin û ewlehiya xwarinê bin. Me dihî bi kurtî behsa wê yekê kir, lê babetê gazê şênaftê dijwartir e. Ji ber ku heta niha wan tenê zerre gihandiye Rûsyayê, lê niha bandorê li wê ser Ewropayê jî heye û ji aliyê siyasî jî biryardana wan bi zehmet e. Ji ber vê yekê em îro behsa gazê nakeyn, em dê behsa enerjiyê paqij keyn. Em dê behsa pirsa berevaniyê û ewlehiya xwarinê jî bikeyn, ji ber ku geleka giring e bo Ukrayna. Ew çend qedera 10 ji sedî jî ku maye wê bo maweyekî demikî bimînit wesa, da ku welatên dûrdest yên wekû Hungarya, Slovakya û Komara Çek bi rêka boriya Drojba li Rûsya bo wan biçit. وزەی ئەو وڵاتە دەڕۆمە لای هاوکارم بەڵێن ساڵح کە بە شێوەی ڕاستەوخۆ لەگەڵماندایە. بەڵێن ئەو کاتەت باش. بەڵێن کاریگەری بڕیارەکەی یەکێتی ئۆروپا لەسەر ڕووسیا چەند دەبێت و کاردانەوەی ڕووسەکان چییە؟ لەبیرمان نەچێ ئەمە یەکێک بوو لەو داوا سەرەکیانەی کە گەورە کاربەدەستانی ئۆکراینا دەیانکرد لە یەکێتی ئەوروپا تاوەکو بە تەواوەتی دەستبەرداری هەموو وزەی ڕووسیا بن. کاریگەریەکەی ئێجگار گەورە دەبێت لەبەرئەوەی داهاتی سەرەکی ڕووسیا لەسەر فرۆشتنی نەوت و سووتەمەنیە. ئێستا کە یەکێتی ئەوروپا بڕیارەدا 90% ئەو ئەو کڕینەی کە لە لە ڕووسیای دەکا بۆ سووتەمەنی هەتا کۆتایی ئەمساڵ بیگەیەنێتە 90% ئیتر پشت بەو سووتەمەنیە نەبەستێ، بێگومان ئەمە زیانی سەدان ملیار دۆلارە لە داهاتی ڕووسیا. کاردانەوەکان لە ڕووسیادا هەتا ئێستا کرملن چەند تێبینییەکی بچووکی لەسەر داوە. پێش دەچێ ئەو تێبینیانە زیاتر لەوە سەرچاوەیان گرتبێ کە هەست بە قورسی ئەم جۆرە سزایە بکەن. یەکەمیان دەڵێ کاریگەری ئەم ئەم سزایانە هەر تەنها لەسەر ڕووسیا نابێ، بەڵکو لەسەر هەموو جیهان دەبێ. بێ لەوە ئاماژەشی بەوە کردووە ڕێوشوێنی تایبەتی گیراونەتە بەر بۆ سووککردنی کاریگەرییەکانی ئەم سزا نوێیانەی یەکێتی ئەوروپا. ئەی باشە بەڵێن کاردانەوەی واشینگتۆن چ بووە لەمەڕ ئەم بڕیارەی یەکێتی ئەوروپا؟ بێگومان واشنتن خۆشحاڵی خۆی دەربڕیوە سەبارەت بەم بڕیارە، هەرچەندە کە واشنتن یاخۆ با بڵێین ئەمەریکا پشتێکی ئەوتۆی نەبەستووە بە سووتەمەنی ڕووسیا. نێد پرایس وتەبێژی وەزارەتی دەرەوەی ئەمەریکا ئەم بڕیارەی وەها ناودێر کرد کە نیشانە و ئاماژەیەکە بۆ ئەو تۆکمەییەی لە نێوان هاوپەیمانانی جیهانیدا هەیە بۆ بەرەنگاربوونەوەی شەڕانگێزییەکانی ڕووسیا، جەختی لەوەش کردەوە کە ئەم جۆرە سزایانە دەبنە مایەی ئەوەی داهات لە هەموو میکانیزمێکی شەڕانگێزییەکانی ڕووسیا ببڕێت. زۆر سپاس بەڵێن بۆ کاتەکەت و بەڵێن ساڵحمان لەگەڵ بوو بە شێوەی ڕاستەوخۆ لە ستۆدیۆی دەنگی ئەمریکا. سپاس. بەلێ بینەرن هێژا niha jî em diçin Sûriyê li gor ajansa nûçeyan a Hawarê Encûmena Leşkerî ya bajarê Minbicê îro ragihand ku. Tirkiye û hêzên alîgirên wê gundên Ewn Dadat û Muhsinlî li bakurê Minbicê kirin armanc. Hawarê her wiha ragihand ku artêşa Tirkiyê kompaniya Frensiya Çemento Lavarj li navçeya Çelebiyê li başûrê rojhilatê Kobaniyê bi çekên giran topbaran kirin. Ji bo agahiyên bêhtir di vê derbarê de niha peyamnêrê me Zana Omer ji Qamişloyê bi me re ye. Dem baş Zana, nûçeyên dawî li dor van êrîşan çi ne li cem te? Belê, dem baş. Ji xwe wek te anî ziman jî îro navçeya Kobanê li jêr tê gotin Çelebiyê li derdora faktora a çemento ku ew dever jêr tê gotin Çelebiyê li rastî çar topên hawên hatin. Ew dever ku bi bingeheke koalîsyonê bû beriya 2019 bi beriya vekişandina hêzên Amerîkî. Niha li piştî wê jî li gundê Bakurî Minbicê Ewnê Dadat û Mihênsîliyê jî li rastî êrîşeke artêşa Tirkiyeyê vehat. Ji 27 vê mehê meha çû heta wek îro 31 car gundên Toxal û Hoşşêriyê û Yasî û Şêx Nasir ku dikevin Bakurî Minbicê li rastî êrîşên bi hawna ve hatine. Ev hemû gund li aliyê Bakurî Minbicê dikevin. Îro danê sibehê berbangê jî xaleke saxliximiyê li Til Rifetê li navçeya Bakurê Helebê li rastî êrîşeke dirûnî teqîner hat. Ew saetên wê êrîşê de kesek li wê xalê tune bû lê ew navenda saxlemiyê hatiye rûxandin. Li gorî agahiyên ji dema ragihandina Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û her du Nav bi anî ziman wek Minbicê û Til Rifetê heta niha ti tevgereke zêdetir ji rojên normal hetan wek vê gavê çê nebûne. Lê ev ser dirêjahiya demekê ye her danê sibehê û bi şev ev gundên ku me anî ziman beriya niha li rastî topbaranê tê. Ji xwe zana di vê derê de pirs ew e gelo ev ji ber ku em dizanin Tirkiye van deman behsa êrîşeke berfirehtir dike, behsa operasyoneke leşkerî li wan herêman dike. Yanî ev di çarçoweya ev ev êrîşên ku îro bûne û va çend rojî borî bûn gelo nîşana wê operasyonê ne na lê na eger operasyon dest pê bike wê bi awayekî bejayî be wê hêz bin li ser erdê bin. Destpêkirina êrîşeke bejahî, êrîşin bi top û bi hawin û tên kirin beriya ku hin armancên ku tê de nîşankirin heta bi balafir têne armanckirin paşê êrîşa bejahî tê kirin. Heta niha tevgera topbarandinê û rewşa wê ya di asta normal de ye ku em dikarin bêjin ji Ji destpêka vê salê heta niha hîn ew di asta xwe a normal de yê, ti nîşaneyên êrîşên berfireh û bêjahî yan asta û tundiya topbarandinê zêde nebûye. Belê peyamnêrê me ji Qamişlo Zana Omer gelek spas ji bo van agahiyên te. Belê befraw diyar e yanî Tirkiye ji xwe berê çend rojeke behsa vê operasyonê dike tiştê yanî xemgîn divê ew ê de ew e ku xelkê sivîl wê şaş mane wê li wan herêman berê xwe bi ku de biçin. Demê berê em dizanin dema ku DAIŞ êrîş dikir dema ku şer di navbera wan û rejîmê de çêbû xelkê berê xwe dida Tirkiye. Aniha dema Tirkiye êrîşî wan navçeyan bike wê xelk berê xwe bi ku de bêguman sala zor şirofekar pêیان وایە کە ڕەنگە ئەمە هەڵکردنی گڵۆپی سەوزی با بڵێین وڵاتانی یەکێتی ئەوروپا و ئەمریکا بێت بۆ سەرۆکی تورکیا. هەر حال bi hêvî ne ku ew operasyon bi awayekî berfirehtir dest pê neke, bimîne wek bê sînordarkirî. Her hal bînerê hêja eger agahiyên dawî gihiştin destê me em ê her bi we gihînin bi riya malper û platformên me yên din. Bername berdewam e lê berî wê em diçine nav birekê. Bernama Heftreng bernama hunerî ya beşê Kurdî li Dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin. فرێدریک ماڵم ئەندامی پەرلەمانی سوئید لە پارتی لیبراڵ و دۆستی کورد سەبارەت بە ئەندامێتی سوئید لە ناتۆ و ناڕەزایەتی تورکیا لە دژی ئەندامبوونی وڵاتەکەی لە ناتۆدا لە چاوپێکەوتنێکدا لەگەڵ هاوکارم دەخیلی شەمۆ وڵامی کۆمەڵە پرسیار سەبارەت بەو بابەتە دەداتەوە. پێکەوە بینەری ئەو گفتوگۆیە دەبین. برێز فرێدریک ماڵم. Endamê Perlemanê Swêdî û Serokê Komelaya Dostaniya Kurdistanê di perleman de em gelkî spasiya te dikin ji bo demê we. Em ji helwestê partiya we, Partiya Liberal ji endametiya Swêdê re dest pê bikin. Hûn dikarin li ser vêna çi ji me re bêjin? Em di Partiya Liberal de gelek bihêz piştevaniya endametiya Swêdê di NATO de dikeyn. Em niha şerê dirindane yê Rûsya li dijî Ukrayna dibînîn. Rejîma Rûsî tenahî û asayîşa herêma me têk dide. Tevaya herêma Deryaya Baltîk û Bakurê Ewropa ji bo ewlehiya me gelek giring e em bibîn endam di NATO de. Berî daxwazkirina endametiya NATO we dev ji bêlayeniya xwe ya 200 salan berda û bi şêweyekî we piştevaniya Ukrayna kir. Cudahî di navbera partiyên siyasî de heye. Di Partiya Lîberal de me biryar girt li sala 1997 bikevîn NATO. Lê em ne piranî bûn. Li van dimahiya Partiya Sosyal Demokrat ya deselat biryar da ew jî dixwaze Swêd bibe endama NATO. Lê gelek sal in em li nêzîk hevkariyê digel NATO dikeyn. Em beşek bûn ji erkê NATO li Efxanistanê. Anku em û Fînland yek pêngavê nêzîk bûn ji bo bikevin NATO. Û Tirkiye ekser hate pêş û got nexêr ji endametiya her du welatan re. Hûn dikarin çi ji me re bêjin li ser helwestê Tirkiye? Ez bawer dikem Tirkiye dixwaze hinek qazanca dest bêxe. Tirkiye daxwaz ji me hene. Lê ez pêşbînî dikem ew daxwaza ji endamên dî yên NATO bike. Weka Emrîka dibe ew daxwaza firokên şerî ji wan bike yan hevsengiya di NATO de ku Tirkiye hinekê ji wê nerehet e. Lê ku 29 endam razî bin em bibin endam, ez bawer dikem Erdogan dê qayil be. Lê ez bawer dikim ew destkeftan dixwaze û hilbijartinên Tirkiya sala bê dê werin kirin. Û ew hez dike xwe bihêz diyar bike. Lê bi rastî ev e ji bo Swêdê re pirsgirêk e. Em piştevaniya mafê mirovan dikin. Mafê Kurdan dikin. Me gelek penaberên Kurd li Swêdê hene. Gelek welatiyên Kurd hene û em dixwazin Kurdan jî dengê xwe hebe. Ev e gelek sal in Di Tirkiyê de ew têne tepeserkirin û zulm li wan têye kirin. Em di xema hindê de ne, Tirkiye careka dî bikevît bakurê Sûriya û wir dagîr biket. Bo nimûne herêma Rojava dagîr biket. Ji me re rewş gelek aloz e. Û listeka nava gihaye hinek dezgehên mîdyayê ku Tirkiye dixwaze hûn wana bidine dest. Siyasetmedarên Kurd di nav wan de ne, ev rast e? Ew li dijî destûrê me ye. Em qet nikarin welatiyekî Swêdî bidin welatekî dî yan ji welatê xwe derxin. Ez gelek matmayî me. Tirkiye tila xwe dirêjî vî hewlatiyê me bike yan yê dî û bêje van teslîmî me bikin. Tirkiye heman prensîpê rolê qanûnê nînin ên ku me hene. Em nikarin ji Enkerê re bêjîn baş e ka we çi divêt, em dê bidin we. Em wê nakin. Em rojnamevanekî azad ji welatê xwe dernaxin. Me mafê azadiya civînan heye. Em nikarin ji Kurdan re bêjin xwepêşandanan nekin. Em nikarin rê li xelkî bigirîn ofîsa di welatê me de veken. Baş e birêz Malim, çareserî çi ye? Tu bawer dikî danûstandinên diplomatîk dê wê pirsa mezin çareser bikin? Ez bi rastî wê hêviyê dixwazim û ez bawer dikim di berjewendiya Tirkiyê de ye eger Swîd û Finland bibin endam di NATO de. Ew dê NATO bihêz bike. Ez bawer nakim Tirkiye hizra xirab ji endametiya me di NATO de hebe. Lê ew li destkeftan digere. Û dixwaze Swêdê bêxe bazarê digel welatên din yên wekî Emrîka. Em nizanin dê çawa bi dawî were. Partiya me jî niha opozîsyon e û em gelek ji danûstandinên hikûmetê û Tirkiya nizanîn. Baş e Tirkiye niha planek heye û li gora daxuyaniyên Serok Erdogan bi xwe bikeve bakurê rojhilata Sûriya û kampekî penaberan li wir dabimezrîne. Hûn dikarin çi bikin heta ew were rawestandin û nebe beşek ji kêşeya niha ya nêvbera Tirkiye û NATO? Ez bawer nakim Swêd dê bikaribe wê rawestîne. Û me bi xwe danûstandinên pir aloz bi Tirkiye re hene. Em dikarîn alîkariyên mirovanî pêşkêş bikeyn. Em dikarin giraniyê danin ser Yeketiya Ewropî heta kiryarekê bike û her wisa di Neteweyên Yekgirtî de. Lê li heman dem me rewşek trajedî li Efrînê dît û belgeyên tawanên şerî dîtin. Piştî komelên erebî bi piştevaniya Tirkiya ketin wê derê û eger ew bikevin Qamişlo û Serîkaniyê û Kobanê dê wêrankarî û karesat dirust be. Birêz Malm ev ca pisyara min a dawî wê ev ve be ku têgihiştinek heye hikûmeta Swêdê dê wê bazarê bi Tirkiye re bike an ku çavê xwe ji karekî Tirkiye bigire di herêmên Kurdan de li Sûriye li hember erêkirina endametiya Swêdê di NATO de. Yan renge Swîd helwestek nerm nîşan bide. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Ez bi rastî hêvî dikem ew nebe. Ez hêvî dikem hikûmeta me qurbaniyeke wisa nede heta Tirkiye razî bike. Lê em tiştekî nizanin çimkî danûstandin hene û zanyarî nagehin me wek endamên perlemanê ji danûstandinên jorên girtî de. Lê 29 endam bixwazin Swêd bibe endam, ez bawer dikem ev pirs ji Swêd û Tirkiyê mezintir e. Piranî wê peywendî heye bi tekelên Tirkiya bi Emrîka re û bi welatên dî yên NATO de. Lewan ez bawer dikem ev pirs dê were çareserkirin. Fredrik Malm, member of the. Birêz Fredrik Malm, endamê Parlemanê Swîdê ji Partiya Lîberal û Serokê Komalaya Dostaniya Kurdistan di Parlemanê Swîdê de. Em gelkî spasiya te dikin. Ji bo zanyariyên zêdetir di derbarê axaftina berpirsên Swêdî li dor endamtiya welatî li di NATOyê de û redkirina Tirkiyê niha hevkarê me Dexîlê Şemo ji Stockholmê bi me re ye. Dem baş Dexîl, ew argumenta ku rêzdar Malm derxistiye pêş ku eger 29 endamên NATOyê erê bikin wê demê Tirkiye renge bikeve bin fişarê ev çiqas em bibêjin Rastiya li ser erdê li nav Swêdiyan bi tevahî werdigerîne. Ev têgihiştina giştî ya Salih yanî ne bi tenê endamên perleman xelkê dî jî ên Kurd û ne Kurd jî li Swêdê heman têgihiştin heye. Dizanin ev dibêjin ev pirsek siyasî ye wê bi wê bê çareserkirin û pirseke wekû gotina dawî ya Birêz Malm gotî ev mestir e ji Swêdê û ji Tirkiye yanî tevaya NATO beşdar e 29 endam Razî ne, Amerîka di di meydanê de ye, yanî kewata wê çareserî hebe. Ev e têgihiştina giştî ye. Baş e Dexîl, yanî eger em bidin ber çavan ku wekû birêz Malm gotî jî, yanî ew ew di opozisyonê de wiha hest dikin, aliyê hikûmetê li paş perdeyan, herhal tiştê paş perdan diyar nabin, yanî hikûmet bîtir helwesteke çawa di vê di vê derbarê de derdixe pêş? Tenê bêdengî ye yan hinek nameyên li vir û li wir tên şandin? Bêdengî ye û kes tiştekî nizane. Lê niha berî çend deqîqeyan yan berî deh panzdeh deqîqeyan em ji witwêjekî derketin bi xanimeke endama parlemanê ya Kurd e, xanim Emîne Kakabawa. Ku ew ji xwe serbixwe ye lê berê di Partiya Çep de bû. Wê xanimê rêketinek digel Partiya Sosyal Demokrat, Sosyal Demokrat, kiriye. Li beramber ku dengê xwe bide wana ji bo hikûmeta wana bê pesendkirin wê li ser Sosyal Demokratan ferz kiriye ku piştevaniya Rojava bikin, piştevaniya Kurda bikin li Rojava. Eger nekin ew dengî nade wan. Îcar niha em pê re diaxiftin wê ew behse dikir ka çawa hê ew hêz di destê wê de ye ew ê dengî bide, dengî nade wekû bêjin planên yan yan yasayên ku sosyaldemokrat heye di perleman de eger wê nabikin. Wê hêvî heye ku piştevaniya Kurda di Swêdê li Swêdê berdewam be û ew jî qet bawer nake. Ku daxwazên Tirka dikin ku Swêdiyê bikin, bi taybetî jî ew bi xwe yek ji wan kesa ye ku hikûmeta Tirkiye bi nav û balyozê Tirkiya û di ragihan mîdya Tirkî de bi nav hatiye ku divê Tirkiya wê xanimê teslîmî Tirkiyan dikin û ji wê re tiştekî ecêbî ye çawa Tirkiya wê daxwazê bike ku endameke ne ne hevwelatiya Tirkiya bûye lê û parlamentareke Swêdê ye lê dewleteke Ewropî û Azadîxwaz wêna bide Tirkiya. Belê fermo. Belê Dexîlê Şemot ji Stokholma Swêdê bi me re wê gelek spas bû dema te. کارمەندانی پزیشکی لە ئەنکەرە بۆ ناڕەزایەتی دەربڕین سەبارەت بە دۆخی ئابووری و ژیانیان گردبوونەوە. چالاکوانان دەڵێن دەیانەوێ مووچەکانیان لەگەڵ کارەکانیاندا بگونجێ. زانیاری زۆرتر لەم بارەیەوە لە ڕاپۆرتێکی پەیامنێری دەنگی ئەمریکا ئەیوب دەمیر دەبینین. Li Tirkiyê qeyrana aboriyê li ser hemû sektoran xwe diyar dike. Li ber vê rewşa aboriyê rêxistinên tenduristiyê li Enqerê mîtîngek dirust kirin û hişyarî dan desthilatiyê. Piştî ku pandemî dest pê kir herî zêde xebatkarên saxlemiyê ketin nav tengasiyan. Mehekê zêdetir e ku xebatkarên tenduristiyê dixwazin ku dengê xwe bigihînin hikûmetê. Armanca we ew e ku şert û mercên xebatkarên tenduristiyê were rastkirin, tundiya ku li ser karmendê tenduristiyê heye were çareserkirin, çalakiye duristkirin. Li gelek bajarên Tirkiye û Herêma Kurdan beşdarvan di vê mîtîngê de hatin bahevûdin û bi dengekî bilind siyaseta desthilatiyê ya di warê salemî de rexne kirin. Li vê derê bi yek dengî gotin, Em keda ku didin beramberî wî daxwaza mafê xwe dikin. Ana bi hezaran karmendên saxlemiyê li vê derê ne. Em jî wek Odeya Dermansazan ji bo destxistina mafên xwe hatine vê mîtîngê. Bi ya min gernasên pandemiyê xebatkarên saxlemiyê ne. Ew dem ji aliyê desthilatiyê ve pesna karmendên tenduristiyê dihat kirin. Lê îro em dibînin ku ew hemû hatine jibîrkirin. Em jî heta ku mafên xwe bi dest bixin, em ê çalakiyê xwe bidomînin. Karmendê tenduristiyê ji Mêrdîn, Amed, Riha, Dîlok, Stenbol, Îzmîr, Mêrsîn û gelek bajarên din yên Tirkiyê û Herêma Kurdan hatin Enqerê. Daxwazên hemû karmendan ew bû ku neheqiyê ku li ser wan tê çêkirin were rakirin. Ez ji Mêrdînê têm, doktor im, karkerê tenduristiyê me. Vî dewrî em dinêrîne mafê karkerê tenduristiyê bin linga de diperçiqê. Ji bo navê na, ji bo mafê xwe em hatine weke gotî dengê xwe li Enqere derêxîn jor. Heke dengê me bê bihîstin baş e, ne wê bihîstin ev eylemê me yê dewam bikin, mîtîngê me wê dewam bikin. Gelek saziyên tenduristiyê di vê civînê de hatin bahevûdin. Dîsa partiyên siyasî wek hdp, EMEP û Konfederasyona Sendîkayên Kedkarên bi giştî, KESK, piştgirî dan karmendên saxlemiyê. Serokê KESK'ê Mehmet Bozgeyîk hestê xwe wiha ragihand. Rêxistinên tenduristiyê bi endam û rêveberên xwe îro li vê qadê ne. Daxwazên wan ew in ku mafên xwe yên xwezayî bi dest bixin û dengê xwe bigihîjînin raya giştî. Daxwazên wan yên esasî ew in ku mafên saxlemiyê bi giştî neyên binpêkirin û nexweşxaneyên bajaran ji bo berjewendiyên gel werin bikaranîn. Em jî wekû kesk piştgirî didin vê çalakiyê û ji ber vê jî li vê derê ne. Rayedarên rêxistinên tenduristiyê amaje dikin ku heta mafê wan were dayîn, heta ku mûçeyên wan were rastkirin ew ê çalakiyên xwe bidomînin. Ev çalakiya karmendên saxlemiyê bi govend û strana jî hate dawîkirin. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Alozî di navbera Tirkiye û Yunanistanê de zêde dibin û Wezîrê Derve yê Tirkiyê roja Sêşemê hişyarî da ku Enqere dikare serweriya giravên Yunanistanê asteng bike. Ev gef tên di demekê de ku her du alî hebûna xwe ya leşkerî li Deryaya Êce zêde dikin. Girjiyên li ser Deryaya Êce her diçe zêde dibin û Tirkiye û Yunanistanê balafirên şerên hevdu bi binpêkirina mecala ezmanî tawanbar dikin. Di destpêka vê demekê berê Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan got ku wî êdî Serokwezîrê Yunanistanê Kyriakos Mitsotakis ji serê xwe avêtiye piştî ku Mitsotakis bang li Kongresa Amerîkî kir ku firotina çekan ji bo Tirkiyê asteng bike. Ji bo agahiyên bêhtir di vê derbarê de nahevkara me Uzlem Yasak ji Navenda Nûçeyên Dengê Amerîka bi me re ye. Dem baş Uzlem, diyar e girjiyên Tirkiye û Yunanistanê hîn li dar in. Nûçeyên dawî li cem te çi ne di vê derbarê de? Dem baş Dem baş Salih, berê wekî ku te jî destnîşan kir daxuyaniyên Tirkiye di derbarê girjeyan di navbera Yunanistan û Tirkiyeyê li ser giravan her ku diçe kûrtir dibe. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Çavuşoglu do got ku henekên Tirkiyê tune ye û heke Yunanistan hêzên leşkerî ji va donzdeh. Giravên di nava Deryaya Egeyê de venekşîne û bê çek neke, ew ê Tirkiye serweriya Yunanistanê li ser van giravan bi rengekî ciddî nîqaş bike. Ka pişta daxuyaniya Çavuşoglu çi bû? Piştî daxuyaniya Çavuşoglu hikûmeta Yunanî dem û dest bertek nîşanê daxuyaniyên Tirkiyê da û got ku ev Tirkiye bi qestî va aloziya derdixîne û mafê serweriya Yunanistanê li ser van girava bi peymanên 1923 ya Lozanê û 1947 ya Parîsê bi dij bi hiqûqa navneteweyî hatiye parastin. Tirkiye va aloziyan bi qestî derdixîne û dixwaze ku serweriya xwe ya jî Demdirêjiya enerjiya lêgerîna li Egeyê dirêj bike. Baş e Ozlem ev girjî û ev yanî em bibêjin tiştê ku dibin li Amerîka çawa tên xwendin pispor çawa berpirs çawa dibînin vê yekê di demekê de ku şerê Rûsya li dijî Ukraynayê dibe yanî Amerîka pêwîstî bi bi nakokiyeke din di navbera du endamên NATOyê de nîne. Behsa vê li Amerîka çawa dibe? Belê Salih, wekî te jî got, ev girjiya di navbera Yunanistanê û Tirkiyeyê demekî krîzek cîhanî li seranserê cîhanî bi taybet ji ber şerê Ukrayna û Rûsya dimeşe derdikeve pêş. Pispor dibêjin ku ka berê ku pispora ez dixwazim bêjim ku rewşa Amerîka di vê rewş di vê mijarê de bi rengekî zelal Amerîka her daîm behsa çareseriya dîplomatîk dike û dibêje ku dibê her du alî jî ji aloziyan dûr bisekinin û ji gotarên nakok dûr bisekinin ku herêmî û aştiya aramî û herêmiya aştiyê nekeve tengasiyê ya jî xeteriyê. Herî dawî Jack Sullivan, şêwirmendê ewlehiya Serokê Amerîkî Amerîka Joe Biden roja çarşemiyê bi şêwirmendê Erdogan re peyivê ser vê mijarê. Ozlem Yasak ji Navenda Nûçeyên Dengê Amerîka gelek spas. Spas. زایەڵی داهێنان بەرنامەیەکی فەرهەنگی و هونەری بەشی کوردی دەنگی ئەمریکایە. من ئاسۆ جەبار لە واشنتن دیسیەوە هەر دوو هەفتە جارێک دەبمە میوانی ماڵەکانتان. لەگەڵمان بن. نێد پرایس، گوتەبێژی وەزارەتی دەرەوەی ئەمریکا ڕایگەیاند کە دانوستانەکان بۆ زیندووکردنەوەی ڕێککەوتنە ناوکیەکەی نێوان ئێران و وڵاتە زلهێزەکان گەیشتووەتە بنبەست. گرژی و ئاڵۆزییەکان تا دێت پەرە دەستێنن و هاوکاتیش ئێران بە خێرایی گەشە بە بەرنامە ناوکیەکەی خۆی دەدا. ئاژانسی نێودەوڵەتی وزەی ئەتۆمی لە نوێترین ڕاپۆرتی خۆی سەبارەت بە بەرنامە ناوکیەکەی ئێران سەرەتای ئەم هەفتەیە ڕایگەیاند ڕێژەی یۆرانیۆمی پیتێنراوی ئێران بەرزبووەتەوە بۆ 18 هێندەی ئەو ئاستەی کە لە ڕێککەوتنی ناوکی ساڵی 2015 ڕێگەی پێدرابوو. پرایس گوتی ئێمە سوورین لەسەر ئەوەی کە دەبێ نیگەرانییەکانی ئاژانسی نێودەوڵەتی وزەی ئەتۆمی بە خێرایی چارەسەریان بۆ بکرێ. گوتەبێژی وەزارەتی دەرەوەی کۆماری ئیسلامی ئێرانیش ڕاپۆرتەکەی ئەو ئاژانسە نێودەوڵەتییەی بە کارێکی بەپەلە وەسف کردووە و دەڵێ ڕاپۆرتەکە ڕەنگدانەوەی ڕاستییەکان نییە سەبارەت بە دانوستانەکانی نێوان ئێران و ئەو ئاژانسە. ئەو دەشڵێ، ڕاپۆرتەکە دادپەروەری و هاوسەنگی تێدا نییە و نیگەرانە لەوەی گوشارەکانی ئیسرائیل و هەندێک چالاکوان کاریگەریان خستبێتە سەر ئەو ڕاپۆرتە. Peyvdarê Wezareta Derve ya Îranê di konferanseke çapemeniyê de li Tehrana paytext got, raporta Ajansa Neteweyên Enerjiya Atomî ku dibêje madeyên navokî yên neragihandî li sê cihan hatine dîtin, ne raporteke dadmend e. ئێران سێشەممە کوتی ڕاپۆرتی ئاژانسی چاودێری ناوکی نەتەوەیەکگرتووەکان ڕەوا نییە کە سەبارەت بە سێ ماددەی ناوکی ڕانەگەیەندراو لە سێ دامەزراودایە. گوتەبێژەکەی بە ئاماژەکردن بە ڕاپۆرتی ڕۆژی دووشەممە گوتی. بەداخەوە ئەو ڕاپۆرتە دۆخی ڕاستەقینەی ئێستای وتوێژەکانی نێوان ئێران و ئاژانسی نێونەتەوەیی وزەی ئەتۆمی نیشان نادات. ئەو نوێترین ڕاپۆرتە لە دەمێکدا دێ کە وتوێژ بۆ دەستپێکردنەوەی ڕێککەوتنی گرنگی ناوچەی ساڵی 2015 لە نێوان ئێران و زلهێزەکانی جیهان دوای مانگی سێ کە وەدواخران، ئێستا هەروا لە بنبەستدان. لە ڕاپۆرتەکەدا ئاژانسی وزەی ئەتۆمی کوتی پرسیاری هەبوو کە ڕوون نەکرابوونەوە و سەبارەت بە سێ مادەی ناوچەی ڕانەگەیەندراوی پێشوو کە لە سێ دامەزراوی ماروین و وەرامین و بەهاراندا دۆزرانەوە. ڕاپۆرتەکە کوتیشی هەوڵێکی زۆری دا کە کاربەدەستانی ئێران بوونی ئەم مادە ناوچەیە بۆ ئاژانس جی بکەنەوە کە پێشتر وەڵامەکانیان لە لایەن ئێرانەوە نەدرابوونەوە. بەڵام لە لایەکی دیکەوە ئێران پێی وایە ئیسرائیل دەستی لە ڕاپۆرتەکەدا هەیە. ڕاپۆرتێکی ڕەوا و هاوسەنگ نییە، ترسی ئەوە هەیە کە گوشاری سیاسی لەلایەن ڕژێمی زایۆنیستی و لایەنەکانی دیکەوە بۆتە هۆی ئەوەی ڕێبازی ئاسایی ڕاپۆرتەکانی ئاژانسەکە لە تەکنیکییەوە بگۆڕدرێت بۆ سیاسی، چاوەڕوانین ئەم بوارە ڕاست بکرێتەوە. پێشتریش نوێنەری ئێران بۆ ئاژانسی نێونەتەوەیی وزەی ناوکی محەمەد ڕەزا غایبی گوتی، ڕاپۆرتەکە سەبارەت بەو هاوکارییە بەرفرەوانە نادوێت کە لە نێوان ئێران و ئاژانسەکە لە گۆڕێدایە. ڕاپۆرتێکی بڵاوکراوەی جیا ڕۆژی دووشەممە، ئاژانسی نێونەتەوەیی وزەی ئەتۆمی مەزەندەی کرد کە پیتاندنی یۆرانیۆمی ئێران 18 هێندە زیاتر پەرەی سەندووە لە بەراوەرد لەگەڵ ئەوەی کە پێشتر لە ڕێککەوتنی ناوکی 2015 دا لەسەری ڕێککەوتن کە لە نێوان ئێران و زلهێزانی جیهاندا مۆر کرا. ڕاپۆرتەکە مەزەندە دەکات کە تا 15 ی مانگی پێنجی ساڵی 2022 زاینی، سەرجەم یۆرانیۆمی پیتاندراوی ئێران گەیشتۆتە 3809 کیلۆگرام. ڕادەی سنووردار لە ڕێککەوتنی ناوکی 2015 تا 300 کیلۆ لە پێکهاتێکی تایبەتییە کە بەرابەری دەوری 203 کیلۆگرام یۆرانیۆمە. ڕێککەوتنی ناوکی 2015 گەمارۆکانی لەسەر ئێران سووک کرد کە لە بەرامبەردا بەربەستی دەخستە سەر چالاکییەکانی ناوکی بۆ ئەوەی کە پێشی ئێران بگرێت کە بۆمبێکی ئەتۆمی ساز نەکات کە ئێران هەمیشە حاشای لێدەکات. یەکێک لە داواکانی تاران جەختی لەسەر دەکات ئەوەیە سوپای پاسداران لەو لیستە دەربهاویژرێت کە ئەمریکا بە تێرۆریستیان دەزانێت، بەڵام واشنگتۆن ئەمەی پەسند نەکردووە. بۆ زانیاری وردتر لەسەر ئەم ڕاپۆرتە لەگەڵ ئەحمەد ئەسکەندەری توێژەر و شرۆفەکاری سیاسی لە سوێدەوە گفتوگۆ دەکەم. کاک ئەحمەد وێرای سڵاوم، سەرەتا دەمەوێت بزانم ڕاپۆرتە نوێکەی ئاژانسی نێودەوڵەتی وزەی ئەتۆمی چی دەڵێت کە بە دڵی ئێران نییە و سەرکۆنەی دەکا؟ سڵاو ڕێز بۆ ئێوە و بۆ بینەرانی بەڕێز. هەفتەی ڕابردوو یا سەرەتای ئەم هەفتە بوو کە ڕافایل گرۆسی سەرۆکی ئاژانسی وزەی ئەتۆمی نێونەتەوەیی ڕایگەیاند کە ئێمە لەگەڵ ئێران بە بنبەست گەیشتووین و ئەمە دەریخست کە ڕاپۆرتێک بەدەستەوەیە کە ئاشکرای بکا بزانێ بۆ بە بنبەست گەیشتووە. هەروەکو ئێوەش لە ڕاپۆرتەکەی خۆتاندا بڵاوتان کردەوە، کێشەکە لە دوو بەشدایە، یەکیان ئەوەیە لە سێ شوێن یا وەک لە ئێرانیش پێی دەڵێن بە هەر ئینگلیسیەکەی دەڵێن، دەڵێن لەسەر سێ سایت پشکێنەرانی ئاژانسی ئەتۆمی شوێنی یۆرانیۆمیان دۆزیوەتەوە و ئەڵێن لەوێ یۆرانیۆم بووە، ئێران خۆی لێ گێلەکات و دەڵێ شتی وا نەبووە. ئەوە موشکیلەیەکە و ئاژانس بەڵگەی بەدەستەوەیە. دووهەم شتێک کە ئێوەش هەر باستان کرد ئەوەیە کە پیتاندنی یۆرانیۆم لە ئێران ئێستا زۆر زیاتر لەو شتەیە کە یانی دە کیلۆ زیاتر لەوەیە کە لە کاتی دامەزراندنی بەرجامدا کرا. ئەویش بووە بە 43 کیلۆ یۆرانیۆمێکە 60% پیتێندراوە و ئەمە دە کیلۆ زیاتر لەو شتەیە کە ئێڵێن. جا دیپلۆماتەکان دەڵێن وایش نییە، دەڵێن ئەمە ڕەسمییەکەیەتی، بەڵام هێندێ دیپلۆمات وتوویانە بە بڕوای ئێمە 55 کیلۆیە. ئەمە کێشەیەکی گەورەی دروست کردووە، هەم ئەمریکا، هەم وڵاتانی ڕۆژاوایی و تەنانەت ڕووسیە و چین و تەبعەن ئیسرائیلیشی نیگەران کردووە. باشە کاک ئەحمەد، وەک دەزانی هەر لە پەیوەند بەم بابەتەوە کە باسمان کرد، نەفتاڵی بێنێت سەرۆک وەزیرانی ئیسرائیل لە بەیاننامەیەکدا ڕایگەیاندووە کە ئێران درۆی لەگەڵ جیهان کردووە و لە ئیستاشدا هەر درۆ ئەکا. دەڵێ هێندێ بەڵگەمان لەمڕۆ لە بە دەست کەوتووە کە ئێران ڕاست ناکا. ئەو بەڵگانە چین کە ئیسرائیل دەستی کەوتووە و یەک دوو ڕۆژ لەمەوپێشیش با بڵێین بڵاوی کردووەتەوە؟ ئەم بەڵگانە هەشت فایلە سەرجەم هەشت فایلە و نزیکەی سەد لاپەڕەیە. هەفتەی ڕابردوو وۆڵ ستریت ژورناڵ ڕاپۆرتێکی بڵاو کردەوە وتی سەرچاوەیەک ئەوەی بە من وتووە، ئێستا مەعلوم بووە سەرچاوەکە ئیسرائیلە، ئەوەی کە سەرەک وەزیری ئیسرائیل دەیڵێ وتیان لە گوگل درایڤیش دایان ناوە، ئەم بەڵگانە بەشێکن لەو بەڵگە ئێجگار زۆرەی کە ساڵی 2018 بە لۆری ئێران لە لای تارانەوە هێنایە دەرەوە و بڵاویشی کردەوە تەبعەن بەشێکیان لەوێ نووسراوە کە ساڵی 20 ساڵ لەمەوبەر ساڵی 2002 2001 وەختێکە نوێنەرانی ئاژانس دەچوون بۆ ئێران بۆ ئەوە داوای ڕاپۆرت بکەن ڕاپۆرتی ڕێکوپێک ئەدرا دەستیان. ئەم فایلە دەری دەخا کە ئەڵێ ئەو ساڵە لە ناو خودی ئاژانسەوە. کەساسێ کەسانێ جاسوسیان کردووە بۆ ئێران، پرسیارە گرینگەکانی ناو ئاژانسیان پێش ئەوەی نوێنەران بچن بۆ تاران گەیاندوویانەتە دەست ئێرانییەکان، گومان ئەکرێ کە لەلایەن ڕووسیا و چینەوە بووبێ و ئەوانیش بەپێی ئەوە ئامادەکاری زۆریان کردووە و جوابی وایان داتەوە کە ئاژانسیان ڕازی کردووە. ئەمە بە مەعنای فریودانی ئاژانسە. ئێستا ئیسرائیل ئەو کارە ئەکا لەبەرئەوە پێش بگرێ بە بەرەوپێشچوونی زیاتری ئێران. کاک ئەحمەد، بڕیارە هەفتەی داهاتوو دەستەی بەڕێوبەرانی ئاژانسی نێودەوڵەتی وزەی ئەتۆمی کە لە 35 ئەندام پێکهاتوون کۆببنەوە سەبارەت بە پرسی ئێران، بە ڕای ئێوە ئەگەر پێشکەوتنێک لەو ڕووە نێتە ئاراوە کاریگەریی بۆ سەر ڕێککەوتنە ناوکیەکە و و هەروەها ستراتیژیی داهاتووی ئەمریکا بەرامبەر بەو وڵاتە چۆن دەبێت؟ ئێران لە بارودۆخێکی ئابووری و سیاسی و کۆمەڵایەتی ئێجگار زۆر خراپدایە. ئەو بینایەی کە لە ئابادان ڕووخا و ئەو هەڵوێستە کە دەسەڵاتداران لەوێ گرتیان بەشێکی بچووکە لەوە کە نیشانەدا بەڕاستی حکوومەت دەسەڵاتداران ناتوان وڵاتەکە بەڕێوە ببەن. ئێستا هەفتەی ئایندە ڕۆژی شەشی ئەم مانگە ئەوی کە بە ئینگلیسی پێی دەڵێن Board of Governors شورای حوکامی پێ ئەڵێن ئەوان کۆبوونەوەیان هەیە. لەم کۆبوونەوەیە لەوانەیە ئەم کۆبوونەوە بکنە بکەونە ڕەخنەگرتن لە ئێران و ئەگەر ئەم ڕەخنەگرتنە وای لێ بێ کە ئێران ناچار کەن بە جوابدانەوە لەسەر ئەو شتانەی کە لەسەرەوە باسمان کرد هەم پیتاندنی ئورانیۆمی ئێجگار زۆر بە 60% و هەم ئەو سایتانەی کە یۆرانیۆمیان تیا دۆزیوەتەوە ئێران ئینکاری دەکا لەوانەیە دۆسیەکەی ئێران بگەڕێننەوە بۆ نەتەوە یەکگرتووەکان. ئەگەر بیگەڕێننەوە بۆ نەتەوە یەکگرتووەکان مێکانیسمێک هەیە کە پێی دەڵێن trigger mechanism، مێکانیسمی پەلەپیتکە. لەوانەیە مێکانیسمی پەلەپیتکە بکەوێتە کار. مەعنای چییە؟ مەعنای ئەوەیە لەوانەیە ئەگەر ئەو 35 وڵاتە ڕێککەون ئەتوانن ئەو گەمارۆانە کە پێش بەرجام، پێش ئەم ڕێککەوتنە ئەتۆمییە لەگەڵ ئێران بوو، دیسان بگەڕێتەوە و ئەمە گوشارێکی ئێجگار زۆرە بێ لەسەر ئێران، واتە لەلایەن ئەویش لەم شەورای واتە لەلایەن شۆرای ئەمنییەتەوە. بەڵێ، بەڵێ لەلایەن شۆرای ئەمنییەتەوە ئەتوانێ ئەم شتانە بگەڕێتەوە کە ئەوە بێتە زەربەیەکی ئێجگار قورس لەسەر ئێران. باشە سوپاسم بۆ ئامادەبوونتان ئەحمەد ئەسکەندەری توێژەر و شرۆڤەکاری سیاسیمان لە سوێدەوە لەگەڵدا بوو. زۆر سپاس بۆ ئێوەش. چاوی واشنتن بەرنامەیەکی هەفتانەیە لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە و پێشکەش دەکرێ. من بەڵێن ساڵح هەموو ڕۆژانێکی هەینی لەگەڵ پسپۆڕاندا تاوتوێی گەرم و گوڕترین بابەتی ڕۆژ دەکەین لە پەیوەندی بە سیاسەتی دەرەوەی ئەمریکاوە. لەگەڵمان بن. Gelek jinên Efxanî yên ku karên xwe karên xwe ji dest dan piştî ku Talîbanê di desthilata wî welatî bi dest xwe xist niha hewl didin li mal kar bikin û piştgiriya malbatên xwe bikin. Şabata Celal yek ji wan jinan e ku karê wê pêwîstî bi şiyanên taybet heye. تاکە ڕێگایەک کە شەتابا جەلال دەتوانێت یارمەتی بژێوی خێزانەکەی بدات، بەڕێوەبردنی کارێکە لە ماڵەکەی خۆیدا. بەهۆی تاڵیبانەوە ئێمە لە ماڵەوە دەمێنینەوە، ئێمە ناتوانین لە دەرەوە کار بکەین، تەنانەت ڕێگەمان پێنادەن بەسەر شەقامەکاندا بڕۆین ئەگەر ئەندامێکی پیاوی خێزانمان لەگەڵدا نەبێت. بەو پێیەی ناچارم لە ماڵەوە بمێنمەوە، بیرم کردەوە با لەگەڵ هاوسەرەکەمدا کێڵگەیەکی کرمی ئاورێشم لە ماڵەکەمدا دروست بکەین. ئێمە کرمی ئاورێشممان کڕیوە و ئیستا بەخوێوی دەکەین. ئەو لە پارێزگای هەرات لە ڕۆژئاوای ئەفغانستان دەژی. ئەو کرمە ئاوریشمیانەی کە ئەو و هاوسەرەکەی لە ماڵەکەیاندا بەخێوی دەکەن، ئاوریشم بەرهەم دەهێنن و ئەوانیش لە بازاڕی ناوچەکەدا دەیفرۆشن، بەڵام ئەو پارەی کە بەدەستی دەهێنن زۆر کەمترە لەو 300 دۆلارەی کە مانگانە شەتبا لە کارەکەیدا بەدەستی دەهێنا پێش دەستبەسەراگرتنی تاڵیبان. ئەو دەڵێت، بازرگانی کرمی ئاوریشم ساڵانە کەمتر لە 800 دۆلار داهات دروست دەکات، بەڵام لایەنی کەم ڕێگەیەکی هەیە بۆ دابینکردنی بژێوی ژیانی. ئافرەتێک کە هیچ ئەندامێکی پیاو لە خێزانەکەیدا نییە یان ژنێکی تەنها چۆن دەتوانێت بژیت؟ مامۆستایان لە قوتابخانەکان یان لە خزمەتی گشتیدا کاریان دەکرد، ئیستا هیچ ئیشێکیان نییە. شەتابا تەمەنی 27 ساڵە و زانکۆی تەواو کردووە و دایکی منداڵانە و پێش ئەوەی تاڵیبان بگەڕێتەوە سەر دەسەڵات لە ئەفغانستان کاری بۆ ڕێکخراوە ناحکومییەکان دەکرد. شەتابا هیوادارە کۆمەڵگەی نێودەوڵەتی بەردەوام بێت لە فشارخستنە سەر تاڵیبان بۆ هەڵگرتنی کۆت و بەندەکانی سەر ژنان و کردنەوەی قوتابخانە ناوەندییەکان بەڕووی کچاندا. من وەکو خۆم ئاواتەخوازم وەکو چۆن لە ڕابردوودا ئازادی خۆمم هەبوو ئەو ئازادیە دووبارە بەدەست بهێنمەوە و بەردەوام بم لە چالاکیەکانم. ئەگەر بزوتنەوەی تاڵیبان ڕەتی بکاتەوە ئەو کۆت و بەندانەی خستوێتە سەر پەروەردەی کچان و ئازادی ژنان بۆ کارکردن و هاتوچۆی ئازادانە هەڵبگرێت، شەتابا دەڵێت زۆرێک لە ژنانی ئەفغانستان ناچار دەبن ئەو وڵاتە بەجێ بێڵن. Jineke koçber ji Êranê bo cara yekem li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kompaniyeke kirîn û firotina xaniyan vedike û derfeta kar ji bo hejmarek jin peyda dike. Peyamnêrê me li Hewlêrê zanyariyên bêhtir hene. Bînerên hêja diyar e pirsgirêkeke teknîkî rûy da me hewl da ku raporteke peyamnêrê me li Hewlêrê ku behsa jineke koçber ya Îranê dikir pêşkêş bikin. Diyar e ew pirsgirêk niha ji me re dibêjin kontrolê pirsgirêk çareser bûye fermo em wê raportê bi hev re bibînin. ژنێکی کۆچبەرە لە هەولێر کۆمپانیایەکی تایبەت بە کڕین و فرۆشتنی خانوو و زەوی کردۆتەوە و وەک ئاشکرای دەکەن کە ئەم ژنە کۆچبەرە ئەزموونی شەش ساڵی هەیە لە بواری عەقاراتدا. بینیم کە لە کوردستان بەس پیاوان ئیش دەکەن لەسەر کاری عەقارات و هەموو شتەکان. باریارماندا کە ئەم ئیشە بەس تایبەت بۆ خانمان بکەین. کە خۆتان ئەتوانن ببینن چونکە ئێمە یەکەم کەس لە کوردستان و ئیراق بووین کە ئەم ئیشە دەستمان پێ کرد بەس تایبەت بە خانمان. بەس مادلینگ و نازانم ئەو شتەکان نییە تایبەت بە خانمان خانمان ئەتوانن بیزنس بکەن چەند کەس لەگەلمان ئیش دەکەن هەم هەر بە ئۆنلاین ئیش دەکەن هەروەها لە ئۆفیس. مینا دەرفەتی کاری بۆ ژمارەیەکی زۆر لە کچان و ژنان ڕەخساندووە و بە گروپ سەرقاڵی کاری عەقاراتن. بەشێک لەو کچ و ژنانە هەر لە نێو ئۆفیس کار دەکەن و بەشێکی تریش لە ڕێگەی ئۆنلاینەوە کارەکانیان ڕادەپەڕێنن و دەیانەوێت کچ و ژنی زیاتریش وەربگرن و کارەکانیان فراوانتر بکەن. داوای من لە خانمان ئەوەیە کە خۆیان بەتواناتر بکەن یانی نازانم زۆربەیان دەرچووی زانکۆن بەڵام عەرەبەکان کوردی نازانن کوردەکان عەرەبی نازانن ئەوە کێشەی گەورەیە بۆ ئێمە بە تایبەت لە ئیشی عەقارات زۆر زۆر سیڤیمان هەیە ئەتوانم پیشانتان بدەم کە ئێمە هەلی کارمان هەیە هەر کەس ئەتوانێت زۆر باش تەعامول بکات لەگەل پیاوان لەگەل موشتەری ئەگەر زمانی باش ئەزانێ ئێمە لە خزمەتی. ئەم کچ و ژنانە بەردەوام لە گەڕان و بەدواداچووندا بوون بۆ کۆکردنەوەی زانیاری لەسەر پڕۆژە و کاری نوێی عەقارات و کڕیار و فرۆشیارانیش بەیەکتر دەگەیەنن و هەر لەنێو کۆمپانیا گرێبەستیان بۆ دەکەن. ئەم زانبن مەشاریعێ مە چنە، ئەم چلۆ تەعامولێ ب زەبائنا رە بکەن، چلۆ بوار بشتەغلن، چلۆ ئەم ئەم شەخسیا خو قەوین کەن، چلۆ ئەم مەشاریعێ د ئەربیل دە هەنە چنە. کارەکی گلەکی خوەشە ژ بەر گۆ ئەڤ د ئەربیلێ دە ئەڤ ئەوەل شرکەتە پیرەک تێ دە هەنە، پیرەکا چغولێنن د ڤی مەجالی دە، ف مەجالەکی نووە و گلەکی وەعدە. بەپێی بەدواداچوونەکان، زیاتر لە 2000 کۆمپانیا و نووسینگەی تایبەت بە بواری عەقارات لە پارێزگای هەولێردا هەن، تاک تاک ژنان لەو بارەدا دەبینرێن کە کار دەکەن، بەوپێیەی دەرفەتی زیاتر بۆ پیاوان ڕەخساوە کە لەو بوارەدا کار بکەن، وەلێ مینا توانیویەتی لەنێو ئەو هەموو کۆمپانیا و نووسینگە تایبەتانەی بواری عەقاراتدا خۆی کۆمپانیایەکی تایبەت بەو بوارە بکاتەوە و بەردەوامیش لە هەوڵی وەرگرتنی دەرچووانی زانکۆ و پەیمانگاکاندا بێت. ئەحمەد زێباری، دەنگی ئەمریکا، هەولێر. Dawiya Kurd Connection bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewer bin.